چل و یک سالم بردوام دکه تکوشینه پنجو دو سالم چار هی بردوام دکه ev şerrat dilê Kurdistanê de hate jiyan kirin helbet berî vê jêyî sed salin berî vê jî du sal ji hezar û heysûd û şeş heye ana berdewam dike bi dehan serhîldan hatin jiyan kirin sed saliya komara Tirkiyeyê de jî gelek hilbildan çêbûn ê bêtir te naskirin serhîldana Kurdaya herî dawî jê herî peşketiyê herî modern Kurd peş da birine tekoşina tevgera azadî hatî merhelekê ana berdevam dike ji bo tevgera xwe rêxistina xwe rêberê çalan hinek biryar girdine bi hevaliyên xwe re ev merhele ji berdevam dike ev merhele ji bo ve axir ji bo ve ernigerê ji bo welatê me em dixwazin azadî û demokrasiyek mayinde bine feda herkesi, her civake, her milleti, her baveri demokrasiyle jibo ve endişin külliyata kurda demokrasi. Demokrasi reverberiya geldi. Ji demosu protosu de jibo ve demokrasi meşgara kiriyim aman tüyetmesin. Jibo ve kıymet edilir. Kurd milleteki demokratı nevek sistema Türkiye yekperesti. Cana berpirsiyarê komara Türkiye dibêjin yekperestin her tiştira dibên yek siman, yek al, yek rêverber, yek ol, yek dîn li lehemberî em dibêjin gelek ev velata ev arnîgarê devlemend e gelek netewene gelek ziman hene gelek ol hene gelek baverî hene gelek raman û felsefe hene divê em qîmet bidin Gavê rêber Öcalan davê jî gavê ne taktîkî, stratejîk e. Ji bo ve dîrokê dinirxîne. Cana ji bîn baqê ji dîne. 13 milyar sal berî vê jî dîne. Cana dare berî 5000 sal berî vê jî destavaddariya zilandî, nirxandina zayendî, tekiliya jin û mer netebûne jî dinirxîne. Ji bo ve dîrok ji bo me girîngî. Ji bo ve rêber Öcalan tekiliya navbera Kurd û Tirka da dibe 1000 sal berî be. Behsa Sultan Sencer dike, Selçukliyan dike, Şeddadiya dike, Hamedane dike. Kurd û Türk tekilek çawa pêşxistina heye ana ev